Li ser vê mijarê me mêvendariya mamoste Abdul Basit heman demê polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Abdul Basit dem baş beriya hemû tiştekî. Em ê ji pêşveçûnên Rojhilatê Kurdistanê rawestin. Gelo ev pêşveçûn rijêma Îranê di dema niha de ketiye çi qonaxekê de? Eger heye ku ew rijêm biruxê? Dem baş kek Zinar ji bo te û temaşefan û guhdarê hêja. Gelek spas. Bi rastî ev demeke bû zêdeyî 40 rojî xwepêşandanê gelê Îranî û bi taybet gelê me yê Kurdistana Îranê serî hêlda li hemberî rejîma Îranê, rejîma herî torîtar di hundirê Rojhilata Navîn de û berxwedaneke sivîl û cemawerî li hemû gund û bajar û bajarokê Îranê tevayî. Lê heta niha ew helwesta xurtbûnê ku biryara guhertinê li hundirê Îranê bêguman newlo hesan e. Lê ev cara ne wek her car pêşandanê berê dihate windakirin yan jî sekinandin. Lê vê carê jî raya giştî ya cîhanî baş hinekî li ser Îranê dike lê bi haweriya min de ev berxwedan û ev çalakiya ku li hemberî rejîma ew tirsa mezin ya irhab û terora Îranê li ser gelê Îranê baş şikand. Bi taybet ew gihaye qonaxekê miletê Îranê nema karê vê rejîmê biparêzê. Bi taybet beriya demekê û beriya çend sala jî dema ku ew reform, islah xwestin guhertinekê bikin bi war derneket, bi war neçû lê Îran ne wilo rejîmeke hesan e. New jî wilo karê yanî yekser wek çawa welatên dîtir û xwepêşandana wê rejîmê biguherin. Heta niha jî yanî helwesta welatên Amerîka û Ewropa negihaye wê asta guhertina vê rejîmê ji ber ku gelek krîzên mezin hene li pêşiya cîhanê bi taybet li Amerîka. Lê îro xelkê Îranê berxwedaneke mezin diyar dikin bi taybet gelê me û metirsî ew e jî bêhtir ku îro Pêşerojê gelê Kurd li Kurdistana Îranê bê qurbaniya va xwepêşandana wek çawa gelê me yê Kurd carekê cara li Kurdistana Sûrî bû qurbaniya xwepêşandanên pêşî li hemberî rejîma Beşar Esed û Hafez Esed. Baş e mamoste Abdulbasit li vê derê germ ser wê çendê rawestin yanî em bên helwesta welatên Yekîtiya Ewropa û Amerîka li aliyekî yanî nerîna te piştevaniya we ji bo şoreşê re yan ji bo rejîma Îranê re yanî ku Amerîka bi xwe şerê ango rejîma Îranê weke mehwerê şer dide naskirin, derfet jê re hatiye Amerîka bi nerîna te di asta pêwîst de piştevaniya xwenîşandanan kiriye ta ku rejîma Îranê biruxê? Siyaseta Amerîka û Ewropa heta niha bi weke dîrekt li hemberî Îranê ne zelal e. Lê dixwazin rejîma Îranê lawaz bikin, bêhtir sergêjayiya û pirsgirêka jê derxin, bizanê jî Yanî Îran baş xwe mijûl bûye. Danûstandinên Amerîka û rêkeftinên nekyolorî ewana Amerîka dixwaze Îran zeîf bê da ku ber bi îtifaqeke ku Amerîka û Îsraîl dixwaze bi taybet Ewropa. Lê heta niha biryar li ba Amerîka û biryara Ewropa boy guhertin û rûxandina rejîma Beşa Îranê nehatiye danîn. Ji ber vê yekê jî hinekî weke gelek cara rayedara Amerîkî jî dane diyarkirin û em dixwazin silûkê rejîma Îranê biguherin. Yanî kiryarê wê biguherin ne rejîmê bi xwe bi tevayî biguherin. Ji ber vê yekê jî îro qonax wê berdewam ke lê bêhtir ev xwepêşandan yanî weke wek me got ew tirs û ew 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 Hêzên Heres Sewrî ku li hemberî miletê Îranê yanî dorpêç kiriye wê hinekî lawaz û zeîf bibe û ro bi ro jî milet hemû hevdu digire û ew tirsa ku îro netewên Îranê dûrî hev bûn yan jî ji hev bela wela bûn ya jî gelek cara hevdu nedigirtin îro di vê xwepêşandana de gelê Îranî Azerî bin yan jî Bilûc bin ya Kurd in ya Ereb bin evana hemû bi hev re serî hildan û ez bawer im çiqa dirêj bike wilqa wê rejîma Îranê bêhtir ber rûxandinê re herê lê wek min got rejîma Îranê rejîmeke gelek ez ruhê Baş e gelek mamoste Abbas hene dibêm li li ser li ser her li ger destpêkirina xwenîşandanan yanî hindek em bêjin pereyên Îranê yên blokkirî ji aliyê Amerîka ve Blokirin ser wa hate rakirin yanî yek ji wa gujme 10 milyar dolar bû. Di vê dirê de Amerîka bi vê siyasetê çi da xuya kirin yanî berdewambûna rijêmeke serkutker ku xelkê dikuje. Amerîka bi vê teserufê xwest li hember çi ji rijêma Îranê wergirê? Na me got yanî Amerîka heta niha yanî ew siyaseta Amerîka di ji roja şerê cîhanê yekem û heta yê diduwa ensaf el hulûl bi Amerîkayê daîmen ezemata îdare dike lê çareser nake. Ji ber vê yekê tiştê ku îro nakokiyek di Rojhilata Navîn de taybet piştî Ukrayna gelekî cida bûna yanî gelek reng hatine guhertin. Hevalbendên Amerîkayê berê ne weke berê pêre ne. Ji ber vê yekê tewazinat ne nû yanî tiştine tê dî tên avakirin. Lê ev tifaq bibûre ev tifaqa ku hatî danîn piştî ew Hizbullahê û Libnan Barav tifaq kirin ji bonî xatirê Tersîm el Hudûd ji bonî ava Behra Spî ku ji bonî gelek gaz tê de heye. Heger Îran erê nekiriba zû zû Hizbullahê erê nedikir bi Îsraîl re û ev yek ji qebûlkirina Îranê ji wê tifaqê bêguman bil muqabil Yani baş e mamoste Abdulbasit vê derê li vê derê ew tiştê xuya kirin te got ku Amerîka naxwazê Rejîma Îranê biguhere belkû silûkiyatê wê bike ku heman siyasete li hember rejîma Esed. Berdewambûna rejîma Îranê li ser desthilatê yanî ku Îran destê wê di Lubnanê de, di Iraqê de, di Yemenê de, di Sûriyê de heye. Eger ev rejîm berdewam kir bandor li ser va devera bi giştî wê çi wê Rojhilata Navîn berdewambûna rejîma Melelî ya Îranê. Rejîma Îranê herî metirsî û xetera li ser Biryara dewletî û biryara herêmî û hemû gelên herêmê. Yanî gelek alav û gelek kert di destê Îranê de hene li hemberî siyaseta Rojhilata Navîn. Yanî çi têkiliyên Îranê bi Rûsya re xurt in, çi laebe di Sûriya de, li Iraqê, li Yemenê, li hemberî welatên Kendavê gelekî gefa dixwaze û hesaba jê dikin. Ji ber vê yekê jî yek nakokiyên ku dema ku di navbera Amerîka de rû dan, Çi li Îmarat û çi Siûdiyê li hemberî Amerîka, necediyeta Amerîka li hemberî Îranê di şerê Yemenê. Di heman demê de li Iraqê jî û li Sûriyeyê wê gavê tabî. Ji ber wê yekê Îran rejîmeke gelek tişta pêk tê lê nehatiye wê dema ku bê rixwandin. Ji ber wê yekê jî ew jî ser tenaqudatê dewlî û navdewletî dileyîzê ew nakokiyên diçin navbera Amerîka, Rûsya û Sînê de jî welatekî zilhêz e û gelek Destdirêjayiyê wên welatê dîtir jî hene. Ji ber vê yekê jî siyaseta dewrî li gorî berjewendiyê xwe ew jî dileyîzê çawa nakokiyên di navbera Amerîka û Rûsya û Rûsya û Sînê de ew wela jî dewletên mezin di Rojhilata Navîn çi Îran, çi Tirkiye, çi Siûdiya Erebî ev welatên herî giring in di Rojhilata Navîn xwedî bandor in di siyaseta Rojhilata Navîn de. Ji ber vê yekê jî Îran ê herî giring e ku bêhtir destdirêjiyayê di welatên Kendavê de, di welatê Sûriye û Iraqê bêhtir îro bandorê li Rojhilata Navîn dikin ji welatê dîtir. Baş e, ev siyaset mamoste Abdulbasit, siyaseta em bêjin fewda el-xelaqe ya ku Amerîka em bêjin ji nêzîkî destpêka sala 2000 2004 a pênca yanî dest pê kiriye kingî wê bi dawî werê. Ba bû teqrîben em karin bêjin nêzîka 20 sala. Ev tiştê dibên şerê Ukrayna û bandora wê li dinyayê yanî weke zemîna ku li şerê cîhanê yekem çêbû yanî wê dirêj ke yanî ev krîza aborî wê berdewam bike gelek xarîtên siyasiyên welatan wê bên guhertin gelek hevalbend ji hevdû wê cida bibin ji ber vê yekê Îran di destê Amerîka wek alavekê geşkirina ehdaf û armancên ku dixwaze bigihê de. Heger Îran nebe, welatên Kendavê û welatê dîtir wê gelekî di metirsiyê de bin. Ji ber vê yekê jî îro tu dibînî meseleyên Filistînî tesîrê dike Îran bêhtir ji welatê Misir û Siûdiyê dema ku qediya doza Filistînî bo doza destê Îranê de wek Hizbullahî, Hemas û wana di hundirê wê de. Ji ber vê yekê Amerîka bi destê Îranê karê weke beydeq, şetrenc, ehdafên pêşeroja xwe yê stratejî di Rojhilata Navîn Amerîka bi wê destê Îranê karê bigihê armanca. Hûn dizanin jî yanî dema ku mirov werê çawa Îran mezin bû di xîlalê di demeke 75 piştî tifaqiyata 75 di navbera Seddam Husên çawa Îran di salê 80 de şahê Îranê yekem Rejîma herî tolîtar û leşkerî bû di hundirê Rojhilata Navîn de hat rûxandin bi demek kin de piştî ku xîta ser hat kilandin. Ji ber vê yekê jî şerê herba Xelîcê û Kendavê heşt sala dirêj kir navbera Iraqê û Îranê de. Ewana bû wek welatekî eskerî û leşkerî da garibên siba pêşerojê sîraek şîî sinî di Rojhilata Navîn de û bi taybet navbera Ereb bibin ê herî Baş e mamoste. Ev em bêjin te bi xwe di nava gotinê xwe de te got ku şerê Ukrayna. Bandora şerê Ukrayna li ser ev fewda ango ev tevlîheviya ku Amerîka çêkirî sala 2003 an ve diket destpêka şerê wê li Iraqê. Yanî çi bandorê dike ev şerê Ukrayna li ser vê tevlîheviya ku Amerîka çêkirî ji beriya em bêjin nîzika 20 sala û heta weke niha jî ku berdewam e. Ne me got yanî şerê Ukrayna şerê cîhana siyemîn e bi taybet yanî îro şerê enerjî li dinyayê tev bûye şerê xurt û dost û hevalbend hatin guhertin û her yekê rêke dî ji xwe re dibînê. Ewropa ku dema ku mirov lê dimeyzand beriya 10 sala dema Sovyet hat hervandin beriya wê Fransa û Almanya xwestin pêşkêşiya welatê Ewropa bikin li hemberî dolar. Euro pêşkêş kirin, dana damezrandin û piştre jî bandor li Brîtanya kirin ku tevî wê yekîtiyê bê lê Brîtanya û stratîjiya wê û Amerîka gelekî dirêj e û dûvdirêj e dîrokî ye di navbera. Ji ber vê yekê jî ew Brîtanya dûrî Yekîtiya Ewropa ket. Di şerê Iraqê de siyaseta Amerîka û Ewropa tersî hev hat piştî şerê cîhanê ku şerê sar dirêj kir, piştî Sovyet hat hervandin, Fransa û Almanya ne erêbûna Amerîka derbasbûna Iraqê bû. Şerê wê kirin Jacques Chirac wî çaxî û Schroeder misteşarê Almanya û digel Rûsya Putîn de wî çaxî tifaqetin bikir yekîtiyeke ku karibin aborî û iqtîsadî gaz bi hev ve bên girêdan bêhtir Amerîka bibe paşguh. Ji ber vê yekê jî Amerîka gelek cara axaftinê xwe pêşkêş kir ino Ewropaka wekû xitiyar Ewropa li ecûza yeke dû ava dibê ji ber vê yekê tesîr li bandor kir li NATOyê. Lê ev şerê Ukrayna hulefa û hevalbend nû ke îadet nezer siyaseta Ewropayê bike gelo hûn ê bi Rûsa re berdewam bikin qeder û peşeroja we û çarenivîsa we yan jî wê bi Amerîka ji ber vê yekê jî îro Ewropa di krîzeke siyasî û iqtîsadî de ye, aborî de ye. Di heman demê de welatê Rojhilata Navîn sê welatê herî giring in di pêşeroja stratejîya Amerîka, Tirkiye, Îran, Siûdî û digel Misirê de. Ev her çar welat baweriya min de di pêşerojê pêşeroja we wê gelekî Baş e mamoste Abdulbas yani vê derê Amerîka ku zelal bê li Ukrayna. Baş e mamoste li vê derê yani Rûs hem Siûdiye û hem jî Êran yani di şerê Ukraynayê de aliyê Rûsya girtin. Siûdiye bi kêmkirina berhemênana asta petrolê û Êran di heman demê de balafirên bê balafirvan bo Rûsya dişîne. Yani di vir de hevkêşa siyasî wê bi çi rengî tevlî hev bê, bandor wê bi çi rengî bê li ser pêşveçûnên niha. Siûdiye û Êran ku her du jî li Rojhilata Navîn dijber yek in lê her du jî niha jî em karin bêjin wî navî tê lêkirin ku hemaheng in gel Rûsya û alî Rûsya girtine. Bêguman ew ji xwe tiştê herî niha di siyaseta Rojhilata Navîn tev li du dewletên wilo Îran bi taybet bi ferehî bi Rûsya re her tiştê xwe stratejîk e lê Tirkiye car cara tewazunat û wesît dileyîzê di navbera Rûsya û welatê NATO, Amerîka û welatên Ewropa ji bo aborî û genim û gaz. Dibînin welatê herî giring îro Ereb pêşa qonaxek nû de bi taybet Siûdî û Îmarat û Qetar ew dewlet. Ya bi rastî û cedî wê bi Amerîka re her tiştî bê kir lê ew Siûdiya berê salên 73 û çara û pênca û Siûdiya ku piştî 11 Septemberê piştî hatina Welî-el-Ehdê nû nema xwe dibîne ew Siûdiya ku bin dest û her tiştî qebûl bike ji Amerîka. Ji ber vê yekê jî di siyaseta dewlî dimeyzêne êno tenaqudat û nakokiyê di navbera Rûsya, Îran de, Rûsya û Amerîka û Sînê de hene, dileyîzê ser wan nakokî. Ji ber vê yekê jî piştevaniyek danûstandineke Siûdî û Îmarat gelekî bi Rûsya re heye. Ji ber vê yekê ev ne cihê rehetî û dilsoziya Amerîka lê piştî întîxabatê Kongres di meha tê de vê mehê hinekî wê siyaseta Kongres li Amerîkê biryarên nû li ser heqa Siûdiya be yan jî divê Siûdiya îadet nezer hukm de yan jî welî el-ehd nû de wê hinek nakokiyên mezin navbera Amerîka û Siûdiyê de rû bidin. Gelek spas ji bo mamoste Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mirov bî gelek spas.